Her vekit zanîn ev sê sal e polîtikayê cuda li ser herêmê têne meşandin. Ev sê sal ji bona ku astengdanin bingehê di mezin danane. Holê zagonên cuda derxistîne. Her wekî li ser her bajar û her şehrekî me çi ji bona çîrokeke nû daya ta avakirinê ji bona şaredariyê jî tiştê cuda dayine avakirinê. Bi rastî em dewamlî bûne her dem bûne hêvî û bariya me hatiye jî ji bo ku ev meclisa ku em hatînê û ev şaredariyê ku me girtîn bi zorê darê zorê ji destê me girtibûn û ne tenê karkertinê şaredarî jî û em bêjin hevserokên me yê giştî jî hemû niha di zindanê dane, di hevsê dane. Ê berê pêşiya me li vê derê reportaj dida hemû di hevsê dane. Yan jî em bêjin qaçax bûne, fîrar bûne ji derve welat dijîn. Ev rastiya ku dewletê bo me sê sala danî ev e. Li ser vê bingehê de gel ez bizivirim pirsa te bi rastî roja dema ewil hatîne vir heya niha piskirêkî li pêşiya me ye. Em wek zihniyet û wek mantiq û fikra qayûm birê ve naçin. Fikra me cuda ye. Em naxwazin çi kesê jî kar bavêjin û bi nanê çi kesê bilêzin. Lêbelê kesê ku nanê wa ji dest hatiye girtin û karê wa ji dest hatiye kirinî û avêtên ji kar avêtên em dixwazin ku bibin yani pêşengiyên ji bona zivirandina wa jî bikin. Çi ji destê me bê em bikin. Ji ber vê çengê komisyoneka hiqûqê hatiye avakirinê em dikarin kê bigirin, em dikarin kê negirin. Lêkolînên mezin têne kirin. Berê hindek hene ku em bikarin bigirin, em ê bigirin. Li ser navê şaredariya mezin di pêngava yekem da yê ku hatîne em bêjin ji kar hatîne girtin, lê karê wa da sekinandin. Yani tîrê bi tirkîce de bêjin yani açığa alma. Em ne me girtin. Yani ev li benda kar bûn me ew girtin. Ew fersende destê me dabû. Lêbelê wekî hûn zanin hemû îhale û hemû pere û mal û milkê şaredariyê hemû hatiye talankirin. Di çapemeniyê da cî girt hûn jî nav da bo xwe çavê xwe jî serê xwe jî dît. Her wekî em bêjin sarayê her wekî ji xwe re di çanda Osmaniyan da herem cihê heremê hatiye çêkirinê masrafek mezin û perê vî gelî hatiye xerç kirin. Ji ber wê yekê em dikarin vê bêjin em pêşiyê vê zihniyetê ji şaredariya dûr bêxin. Ya duyemîn kesên ku bi qayûm re hatî û qayû wek qayûm difikirê ceşxwe bi me re nikarin bixebitin ew wê biçin. Lêbelê êdî ê ku ve karker bizivirin ser karê xwe gele xebatên me hene. Em bo ku mehekê hatîn tu zanî heya meha borî 26 mehê jî hêşta me mazbatana wergirtibûn. Me direng wergir meclisa me jî meha yekem nerûnişt. Tenê roja dawiye rûnişt. Ji ber wê em mehekê em dihesibînin mehekê em hatîne vir. Ji bona va karkera bawer dikim nexeletim ya 6 ya jî 5 curê wa hene. Yê ku qanûnî zagonî nikarin bizivirin ew ji xwe mehkeme vekirîne. Em nikarin ji bo wana çi tiştê bikin. Ji bo ku hemû çû saziyê qamoyê da dibêjin ê gelerî de nikarin kar bikin. Em ji bo çiqas nikin em jî meqdorê wê ne ji bo ku şaredariyên me û hevalê me yê ku nihal vir bane hemû ji bo bi sedema wê hêcetê ji lîstê hatin avêtin. Yani em jî wek wane. Lêbelê em bêjin yê ku bikarin bizivirin dema ku îxala wa xilas bû ew ê berê dûr da ê ku ewil hatiye avêtin em ê pêşî sira bidin wê. Hiqûq wesaya. Mesela kî pêşî hatiye avêtinê ew ê wesa bizivirê. Ê ku em bêjin mehkeme qazanc kirî û zivirî ji bona wa jî xalek daniye. Yani dibêjin dikarî bigirê. Lê dikarî negirê jî. Tiştek wesa heye. Ev jî hevalê me yê ku hiqûq wan lê ku parêzer li ser disekinin ku em ê çi çawa bigirin. Lêbelê gereke cihê wan jî bê tevala kirin. Yani tijî bûyne. Em bo wana bawer dikim ew ê bizivirin. Lêbelê
کارکرین ما هیچ تنها هد بین هم دما هاتن بل حرک بزنج بو کو اف هیویا وابو دما شارداری هات ام حموه بزبر كل رجع أولي حمو هات نبرجي لبالي أم بمقدور راضي كارم بخبتن لبالي إنها كسي يكون ما جرتي تركيا منه يعني يكون فرصت كده دستمه وما قوام بيجر ما جرت لبالي كيمن يعني جغيني يكو كاري واسكن عندي يدي يكون نها تكار تكاريه كبيني جهوي كدي ما هي تكذا نخستيها شارداری مازن بلا او هوال همو يعني باور بن başkanı meci جبو ve پر مجد فکری ریوبریا ما شارداری و komisyonu ما لسر ve دخبتن کسی کو جکار هاتی آویتنی حیا 5 سال عمل ورن ام چی بکن ام واب زبرینن سر بو ما komisyon جمعیدن آواتنی لبلی هیچ ما نو komisyonu خو آواتن هی منو هفدون هاسکر یه جناب چه هاتی نوتن جدی ما هی تالانبونا و شارداری ام دخوازن و گری بزبرینن جهه یکو بقایم را هاتی و بقایم را چوی ام تجی بکن ام هی هفدون هاسکن هی زمان کنده مش گله کارا گوته ورن سلیدانا خو بکندیسا کی بشیل کی قاده خبتیه بلادی سابه سرلیدانه بکه لبل دما ما ام بکارن و ما فرسنن هم یا بگرن نه هم دوی روشه دانه